Şanda İmralı Partiya Dem Parti ku çubu grava İmralı jibu kul gel seroki PKK Abdullah Öcalan bicive ve care şand be parlamenteri vani yani ji parlamentera wani Pervin Buldan Parizgarê Ofîsa Hiqûqê ya sed salê Faîq Özgür Erol pêkte sirrî Sûreyê Önder ji ber ku nexweş e beşdarî wê serdana ji bo şanda İmralı yani zindana İmralı'nın bu pres konferansaya lê gudarî bikin. Yaptığımız görüşmede elbette ki ji rojeyeke min heta hajî mijara esasî ew bixwe me got tenduristiya sir birê sirri jî me agahdar kir bixwe jî got ez ji nêzik de dişopînim û girêdayê nûçeyê ku derbarê Sirribeyê derdikeve ew agahdar bû lê gelek xemgîn bû ji ber rewşa birêz Önder û silametî jê re xwest ku hêvîdarê demeke Kurd te tendurustiya wî baş bibe. Li gel vêyekê jî girêdayê pêvajoyê hem hêviya xwe diparêze hem jî kar û xebatê xwe berdewam dike ew jî anî ziman. Ji bo birêz Önder jî peyamek şand dame ku em bixwînin. Ez jî niha bi rêya we dixwazim ji bo raya giştî bixwînim. Sırrı Süreyya Önder'e. Ji bo Sırrı Süreyya Önder. Sırrı Süreyya Önder'e yaşadığı ji ber ew nexweşiya ku Sırrı Süreyya Önder jiyayê ez derbasî dibêjim ji bo malbata wî ji bo hezkiriyê wî dostê wî silametî dixwazim. Sırrı Süreyya Önder 12 sale em bi hev re kar dikin. Ew berpirsiyartiya ku giringiya wî ew e ku bixwe ji Semsûreyê û Kurd e dîsa weke nûnertiya İshak Baba ku tê zanîn di civakê de zêdetir ji bo aştiyê ku hewl dide. Bo pêş dîtinên ku darazên ê civakê de ewana şikandin, li parlamentoyê şikandin, li kolanê şikandin. Di şexsê wî de tiştê ku çêbû ew çanda Anatolya ku heye ew em dibînin. Dîsa aştî jî bixwe ji ew genên Anatolya tê ku di şexsî wî de em dibînin. Bi birêz Önder vî şiklî me kar kir û cewhera wî jî ev e gelek wisa bêzanîn. Nasnama aştiyê herî baş, dîsa çanda herî baş ya aştiyê li gel wî ye. Li gel wî ew siyaseta dijminatî nîn bû dijî wê her dem aştî parast. Ji bo jî hemberî rewşên nêrênî rastî jî çandek wî hebû ku kedek wî mezin derdike tolê. Rewş çi bibûna bila bibûna li hemberî wê radiwestiya û ew dikir rewşekî erênî. Li hemberî her tiştekî hewldanê wî hebû. Lê ew kesên ku hatin nexweşxanê jî ev nîşandan ku bo her beşekî civakê hewldanê wî çêbûne. Niha carek dijî ez ji bo malbata wî silametî dixwazim û ji bo hemû civakê jî dibêjim derbasî be. Hêvîdarim demeke Kurd te baş bibe û bi coş carek din beşdarî vê proseyê bibe û nav me de kar bike. Spasiya xwe kir. Em jî carek din wek şanda İmraliyê endamê şanda İmraliyê ji bo Sırrı Süreyya Önder carek di silametî dixwazin û bi bêrîkirinê em li benda wî ne. Ji bo ku em karibin kar û xebatê xwe ku me hiştîne em berdewam bikin em li bendî wî ne em dixwazin vana bîn ziman. Gelek spas ji bo we jî ku we godar kir. Em pirsa nagirin. Pervin Buldan bu çubune serdana serokê PKK Abdullah Öcalan li zindana İmralı. Öcalan peyameke selametiyê ji bo Sirrî Süreyya Önder şand ku niha rewşa wî krîtîk e nexweş e û jê re selametî
خواست روزنامه‌وانان خواستن پرس بکن لی پروین بولدان گفت از برسپا پرسان نادم و چو